Kiriye. Rojane vîdeoyên xelkê ji me re tên. Car caran em wan vîdeoyan belav dikin. Îro ji gundê Qefê ku gundekî Til Temir e, zarokeke biçûk bi navê Zîwa 10 salî ye, vîdeoyek ji min re şand, diyar e baş li raportên Rûdawê yên di derbarê bihabûna bazara Rojavayê Kurdistanê de jî temaşe dike. Ji nêzîk ve me dişopîne, rast e 10 salî ye, lê mêjiyê wê baş dişixule. Bi data behsa bihabûna goşt û kel û pelên din dike. Zîwa bi Snapchatê vîdeoya xwe tomar kiriye, efekta berçavkeke ciwan jî ji xwe re çêkiriye û weke pîrejinekê diaxife. Zîwa ew vîdeo ji min re şand, kêfa min jê re hat. Gelek ibret jê têne girtin, min xwest hûn jî bibînin, temaşe bikin, piştre ez ê biçim cem Doktor Muslum Talas. Bixwîn ez ji te re bêjim ino rewşa a sihetê em nema karin tişkî bikirin dil bixwîn. Dil bixwîn ez ji te re bêjim e şekir kîsê wê bûye bi 9000 a. Kîsê şekir bûye bi niha kîskekî biçûk bûye bi şeşsedî. Dil bixwîn rewşa rewşa siyasî nema zebit e ebeden. Grama zêr bûye 50. Em nema karin layê min got ez ê bizewicim. Min got layê min tê deyna tê xesitiye xwe got naa. Ê min got ka tê çawa bike? Got ez gelekî ez ji bûkê hez dikim. Min got min got layê min tê bizewice. Min got em nikarin ne gulîskê bikirin ne zincîrê bikirin. Layê min dixwaze bizewice. Pere tune ye em wî bizewicînin. Em naxwazin deyna têxin sitiyê xwe de. Ez ê ji we re bêjim ino bûka me sê milyona dixwaze xirad jêr werene. Em nema karin ji xêrî du milyona pê xirada bikirine û zêr qit'akî bikirine. Em nema karin dil bixwîn. Dil bixwîn çakêtek bûyî bûyî bi heşt.